Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan got, Ji bo xweşiya Kurdan li Sûriyeyê, ji bo wan Tirkiye garantî ye. Erdogan li ku derê ev axaftin pêşkêş kir? Li Bakurê Kurdistanê li bajarê Melazgirtê, Tirkî Melazgirê jî bi Kurdî li Mûşê ye, axaftinek li wê derê pêşkêş kir. Behsa Rojavayê Kurdistanê kir, behsa Kurdan kir, behsa Sûriyê kir. Got, kesên ku berê xwe bidin Enqerê, kesên berê xwe bidin Şamê, mebesta wî Kurd in û rêzê li hiqûqa biratiyê û cîraniyê bigirin wê bi ser kevin. Unutmayın, hepimize. Ji bîr nekin, cihê me hemûyan heye. Ev alaya ku rengê xwe ji xwîna sor a şehîdên me wergirtiye ya me ye. Ev welatê bihuşt ku di bin her bihostek axa wê de egîdek razeye yê me ye. Ev welat yê me 86 milyon kesî ye. Tirkiyeya me dema birayên me yên li derveyî sînor tengav bibin, perave herî ewle ye ku dikarin xwe bispêrênê. Binêrin me ev yek li Iraqê dît. 14 sal in me li Sûriyeya cîran dît. Me ev yek li Balkan heta Kafkasyayê li gelek aliyên erdnîgariya di dilê xwe de dît. Sibe jî dîsa welatê ewle yê kesên zilm lê bê kirin, cudakarî li hemper wan bê kirin û zext û zordarî li wan bê kirin û rûbirûyê mirinê bibin Tirkiye û miletê Tirk in. Ji ber wê jî weke hemû gelên bira yên li Sûriyê garantiya ewlehî, aramî û xweşiya Kurdan jî Tirkiye ye. Yên berê wan li Enqere û Şamê be dê bi ser bikevin. Yên rêzê li hiqûqa biratî û cîrantiyê bigirin dê bi ser bikevin. Yên qibleya xwe şaş bikin û ji xwe re li xwediyê nû bigerin dê di encamê de wenda bikin. Em vê yekê jî dizanin ku dema şûr ji kalanê xwe derkeve wateya qelem û gotinê namîne. Ez dubare dikim. Em li hemû herêmê li gel pêkanîna aştiya mayînde ne. Em dixwazin pirsgirêk bi rêya diyalog û dîplomasiyê bêne çareserkirin. Bila kesek ji bîr neke, em weke Tirk, Ereb û Kurd dê heta qiyametê bi hev re bijîn. Fêsel Yûsif berdevkê ENKS'ê û endamê Şanda Kurdî ji Qamîşlo li gel min e. Kek Fêsel dema te xweş be. Bi xêr hatî. Pirsa her kes meraq dike û ez jî yek ji wan kesan im. Hûn ê kengî biçin Şamê? Li pêşiya wê ez bi xêr hatina te dikim. Sax bî. Bo te ji îcazek xweş vegerayî û ez silavêkî li temaşevanên hêja ê Rodayê û miletê me diman. Sax bî. Kengî em ê herin Şamê, me dengê xwe gihandiye Şamê. Me dengê xwe gihandiye Şamê piştî ku şanda Kurdî çêbû û berî wê jî me gihandiye birêz Ehmed Şera ku êma me amade ne. Her wiha me gihandiye no yekemîn car miletê Kurd wek pêkhatekî karê xwedînerînek seranserî Sûriya û di nav re jî çareseriya mesela Kurdî, pirsa Kurdî bê kirin bi awayekî ku em çawa karibin yekîtiya netewî ya Sûriya timamî xurt bikin. Me em li benda wî ne yanî em amade ne jê re û em wekî dî jî wek şand em daîmen jî bi hevdû re û têkiliya û em bi hevdû re dikin. Hêvîdar in birêz Ehmed Şere rêvebiriya wî ya demkî ya îro li Şamê karibê di wextek nêzîk de ew nûnerên miletê Kurd danûstandinê li ser bware bike ku karibên xwedî bin ji Sûriya timamî re û çareserîkê ji mesela Kurdî re. Ne bi me ve girêdayî ye lê ême jî em her wextî jî di riya we re, di riya ragihandinê re dîrekt em dengê xwe digihênin ku pirsgirêka Kurdî pirsgirêkek sereke ye berê û niha jî divê çareser bibe. Kak Feysel, hûn amade ne biçin Şamê? Yanî şanda we ji bo çûna Şamê amade ye. Lê Şam çima ne amade ye ku pêşwaziya şanda we bike? Yanî ême em vêna dibêjin çima ne amade ye? Heger heta niha gelek carî girê dan bi şanda Qesedê û levkirina dê Adarê ya di navbêna birêz Ehmed Şerh û birêz Mezlûm Ebdê de, her wextî jî me digot yanî ew tiştekî baş e çareseriyek bibê di navbêna Hêzên Sûriya Dîmoqrat û û Îdara Şamê de çareseriyek siyasî lê pê re jî me digot mesela Kurdî ne bi wê ve tenê girêdayî, mesela Kurdî bi emrê dewleta Sûrî ve girêdayî ye. Ev deng me dihan dewan e, ewa rengekî dî fêm dikir. Belkî we diho dît, yanî derket û îro jî di ragihandinê de Birêz Ehmed Şer'e dibêje Qesedê alîka, mesareka. Û mesela kurdî mesarekî diye. Ala kulî hal Mesedê jî dibêjê divê em piştgirtina Qesedê jî dibêjê em dixwazin pirsgirêka kurdî xala di dua dilevkirina berêz Mezlûm Ebdê û Şer'e de dibêjê çareseriyek divê ji mesela kurdî re bê kirin. Û îro jî berêz Ehmed Şer'e jî wê dibêjê em hêvî dikin demek nêzîk karibê Bixwaze ev beşê sereket Sûriya de ê ku bi jimarê xwe yê di dua ser erdê xwe bibe şirîkê avakirina Sûriya, dewleta Sûriya nû îro berî her kesî Kurd amade ne ku karibin şirîkê dewleta Sûrî bin û ev tuhmetê ku dikin ser Kurda parçebûn hûn zanin ça tuhme ne hinek berjewendê hinek kes tê de ne va gotina dibêjin. Hûn kek Feysel, hûn difikirin di dema pêş de bibin beşek ji Rêveberiya Xweser? Ême yanî em dibêjin em dixwazin niha îro pê Kurdî wek pêkhatekî piştî konferansê 26 ê Nîsanê piştî şanda Kurdî pêkhatê Kurdî ew karê ku me kiriye em rêxistin bikin em karibin lêvegerek Kurdî çêkin em karibin daxwazê Kurdî di Sûriya timamî de em cîbicî bikin û em karibin bigihênin. Ser wî esasî em dibêjin yanî ev mesela divê em Bibine şirîkê Sûriya tenê. Sûriyek ne navenda, ew ne navendiya ku deverên Kurdî tê de em dibêjin divê rêk jê re bê dîtin ku em timam miletê Kurd şirîkê Sûriya bin, miletê Kurd yek bê, siyasiyên bi îtîbarek siyasî wek netewekî di hundirwê Sûriya de ku em şirîkê Sûriya timamî bin. Aha, yanî hûn nafikirin. Devera xwe de çawa bi hilbijartin bê, çawa têkiliya bi hundirwê Şamê re ku bira em xwedîrol bin Sûriya timamî de Em xwediyê desthilatekê bin di deverê xwe de bi awayek nenavendî. Aha, yanî hûn kek Feysel, hûn nafikirin di dema pêş de li gel PYD'ê li hev bikin û di nava rêveberiyê de cî bigirin? Ê me yanî berê jî me gotiye wextê me xwestiye em dan û standina bikin û niha jî wextê em dibêjin lêveger û şirîkatî, em dibêjin deverê kurdî her wextî me gotiye rêveberiya ya ku deverê kurdî Kobanê, Efrîn, Cezîrê em karibin bi hevdû ve bi rê ve bibin. Lê di ecela ku hat piştî rewxandina rejîm me erê kir ser şandekê û ser nerînek kurdî hevbeş. Lê îro jî bê bingeha wê em dibînin îro jî wexte jê re ku em karibin bi hevdû re bikin, rêxistin bikin vê yekîtiyê ku em bi hevdû re karibin deverê kurdî bi rê ve bibin. Careke dî dubare dikim, Efrîn, Kobanê, Cezîr. Baş e, meselen Sûriyê xwe ji bo hilbijartinan amade dike, komîteyek ava kiriye. Helwesta ENKS'ê li hemberî hilbijartinan wê çi be? Yanî te kak Dilbixwîn tu dibêjî hilbijartin, ême em dibêjin ev hilbijartin ne ji aliyê xelkê ve wê berbijêra deynin. Yanî tu were vê nimûne dime te yanî devera me Cezîrê dibêjin Şeş kes. Şeş kes ji çar devera, çar mentiqa. Çar mentiqa şeş yanî her deverekî ku çê bikin 50 însan yanî bi hedê bilind yanî wê deynin. Cezîrê timam ê ku ew ê nav kin wê deynin wê bine nîşandan 200 kes e. Heke dibê yanî devera serê kaniyê jî wek deverek wek mentiqa wek bi erebî dibêjin ji xwe kesek tê de nîne. Îro jî Efrîn hûn zanin wed'ê wê çi ye heta niha. Kobanê jî nefsa emeliyê yanî ewa ku Kobanê timam 40 50 însanî ew ê deynin wê ji xwe re yekî ya duwa jî hilbijêrin. Qasî wê jî Efrîn. Ev hilbijartin em dibêjin di riya çareserkirinekê wextê ku em lev bikin di meseleyê kurdî de nenavendiya kurdî gobra kurd bi rol bin û em dengê xwe dihênin ku şanda kurdî wextê em dibêjin şanda kurdî ne şanda Cezîrê tenê ye em dibêjin şanda miletê kurd ya ku divê dan û standinê bi îdara Şamê re bikê bi serektiya birêz Ehmed Şereh em wî ser wî esasî bi hilbijartina û xêrî hilbijartina wilo jî nerîna me ser hikûmetê wilo jî nerîna me ser wê diyaloga ku çêkirin em dibêjin bê kurd û bê levkirinekê ser meseleyê kurda û tevlîkirina wa û nerînek bi dawî û ew ragihandina destûrî ez dibêjim tiştek ji wêna îro bi milyona milyonek du milyonê kurd hela xelkê Sûrî timam hûn zanin li derve ne. Yanî hûn beşdarî hilbijartinan nabin. Ne yanî ez dixwazim bibêjim hilbijartin heke nêhta me hebê ez bê olazê xwe hilbijêrim mane ew ê tayîn kin ne ez ê tayîn kim. Ema hemû ew hemûyan tayîn nakin. Yanî Ehmed Şera hinekan tayîn dike. Lê ên din hilbijartin in. Na êdî jî êdî jî ew komîtê ku ew deynin li her deverekî wê xelkê navkin ne min got seranserî Cezîrê şeş kes têne xwestin ji çar devera. Her deverekî 45 însanî ew ê tayîn kin navnîşan kin ew her 45 însan maf war heye nû dengê xwe bikin. Yanî hûn beş kak kak Feysel. Kurt û kurmancî hûn beşdar dibin yan beşdar nabin? Ne yanî mesela got û bêjî û dan û standin ku em tevlî bibin me rê nedane yanî em ê çilo tevlî bin di wextekî de ew dideynin yanî hê heta niha ew mecal nedan. Ha hûn bi wê komîteyê re civiyane yan na? Komîteya Hilbijartinan. Mecala ku mecala ku me her wextî gotiye wek şanda Kurdî, wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî carekê dibêjin pêkhatê siyasî re em narin, carekê dibêjin em pêkhatên zad. Her wextî me gotiye em lev bikin ku çawa ew rê heta ev meclisa ku çê jî bê bira meclisek bê her kes tê de cih bigirê ku karibê xwedînerîn bê, qanûnê ku derkevin bira ê xelkê timamî bin. Cihê mixabiniyê heta niha ev tişt timam nebû. Gelekî spas Fêsel Yûsif, berdevkê ENKS'ê û endamê Şanda Kurdî ji Qamişlo. Spas, mala te ava. Spas ji we re.